بسم الله الرحمن الرحیم. گلی تماشاوانا ایرو هنک انسان هنه دبین efendim keramettinin efendim velitinin vesaire vesaire. İca dahab tişti kumen bihistiye hakkı veliya da hakkı kerameta da ejvara beş. Çend sal beri li Diyarbakır navçavi Bismil li gündê Bismil şaqiltîzê. Ew çax gund mezinin yani şivanê gund heye, gavanê gund heye, weka îro wisa gund hindik hindik nîn. Roja Ramazanê piştî fitariyê ye êk ana saxin wî olayê dîtine hene. Ez ana li Meredanê dimînim gundê Bismil Meredanê êk ana li Meredanê ne jî vê olayê bîzatî dîtine hene saxin an. Şivanê şaqiltîzê dertê ser xanî dibe gelê gundiya dengê min bibin xwe ez ana tiştekî bêjim dibe. Li ser xanîye dertê ser xanî gazî dike. Dibe min şivaniya we kiriye eçime ber pezê we eçime cana ber dewarê we çend salî maye belkî me kêmasîkî kiribet gureva xwe da heqê xwe helal kin. Ezraîl lêviya min e vay hindik me emrê min ve Ezraîl îşev rihmê bisîne. O gazî dike diçe wiyalî têviyalî gelî gundiya xweda ji we razî be zamanê min pir hindik maye. Ez ê ana bimrim û hûn heqê xwe helal bikin. Li Meredanê Xalê Hacî Şêx Musayê Extiyar e wî jî çend cara ji min re vê meselê behs kiriye. Îdî got ku wisa got em rabûn çûn. Em rabûn çûn gundê jinek hatin mele hatin falan got em melê gund hat em rabûn çûn ser xaniyê wî. Got me got kiro xêr e çi bihişte falan bêvan got wela ez ê bimirim. Xwedê Ezraîl ber deqa min e saeta min e saniya min e xwedê emrê min dik maye ez ê bimirim. Hûn heqê xwe helal bikin sip saxlem tiştek tune sip saxlem. Got me got heyra xwedê ce razî xweş helal be ka rûnê. Got na wela zamanê min dik maye got gazî pîreka xwe kir pîreka xwe got zû ecele cila ji min re bîne ez tevê cilê paqij herim huzûra Rebê xwe. Neyse got me got heyra ka cila jê re bîne wela got cilê binî anîn cilê serê anîn li ser xanî got me diheb li hêfa jê re ew kir wisa kir weka starê wela got cilê xweşxo kir ê kevin danî wirê cilê nû ê binî li xwe kir xweşik temîz delal ê dinê jî ê serê ê paqij li xwe kir û rûnişt wisa devê xwe li bitan weka ku ez hazirim falan rûnişt û berê xwe da qîblê û got gelê gundiya heqê xwe helal kin û kelîma şehadetê anî û rehmet kir. Hûnê şaqiltîzê êk weçaxê sax bûne êk ana jî saxin û şahidê vê olayî ne hene ve ana li Meredanê jî wanê Meredanê ê mezin şahidê vê olayî ne ku ev olayî rast e û ana torinê vî însanê jî li Bismilin montalama dîwara çêdikin mesela anî. û xel dibin efendim keramet tune pekî ku ev ne keramet be ev çi ye? Ev yek adediya dîsa li bajarê Diyarbekir navçavê Bismil li gundê Kerxê. Bîzatî min ji Hacî Şemsedînê Kerxê me bîsteviya ew wî ji min çend cara behs kiriye. Carkê eyn li ber wî dîwarê wî ez bûm
Ahmet Vahyan Meredan Ahmet bu em çubun derim derbar me persavik em turuniştin aynı wî gogovala seyda gozrokî awal virûniştî heşem sedî mela bûjî alim bûjî goz alvira rûniştî bûm go Camer hat işçi bû em bû avda bêra wî ser milî wala go hat berm rûnişt go xala hecî texêra miriya Yasîn kî midam xwe ez ê bimrim gom go Xwedê şorasî go sip saxlem mirin çû hat para te ket go xela hecî ez xulamê te me Qur'an hindik maye mir Yasîn kî bixwîne wala go kûsa go feqîr bû jî feqîr belengaz bû jî wala go min wî neşkan go min bi dest bi Yasînê kir ew rûniştî ser kursî rûniştî son xer go Yasîna min nexediya û qelbî kelîma şehadetê anî peki ku ev ne keramet be ev çi ye? Navê vêya datînin çi van însanê ku hûn dibên keramet tinin? Van însanê ku hûn dibên welî tinin ev navê vêya datînin çi ye? Evan her diya bîzatî ana jî li kerxê jî şahidê vê olayê vî zatê mezin hene li Şeqiltêzê jî meredanê jî şahidê vî însanê vî şîvanê ku me got wiha gazî kir ku heqê xwe helal kin hene. Kevak meriv bibe ehlê xweda şert nîne meriv zengîn be şert nîne meriv feqîr be Xwedayê Teala dibe kî Bismillahirrahmanirrahîm İnne ekremekum indallâhi etqâkum bi teqwayê bi zengîniyê nîne bi feqîriyê nîne kî teqwa be di rêya Xweda de be işte Xwedê keşf û keramet welî ew e. Em li heyeta sahabiya ji nêre Bilal-i Hebeş simsiyah fakat tenî bû tenê gava di me xeber da diranê wî derdiketin diranê wî spî bûn ama qelbî wî heye ya qelbê wî ji rojê spîtir bû. Dima ku heta Resulullah got tehra azan de azana ewil pêda xwendinê mesela. Îro jî wallahî welî hene di nava me de ne. Wallahî îro jî keşfel qubûr hene ku çin ser mezara zanin avê mezarê de ezab de neda ezab de vî mezarê de mukafat daye îro jî hene. Îşê ku ne îşê me em jê xeber netin. Em li rêya xwe binêrin şika em li mêj dikin nakin em rojî digirin nagirin em ji diya xwe bavê xwe re başin nebaşin welî hene tune ne ew îşê me nîne. Ji me û bavê me zêde dikim qarşî wan îşa bibin yanî. Tabî kî welî hene. Tabî kî Xwedê keşf û keramet hene mesela yanî. Em li îşê xwe binêrin. Ev ya îmana zeîf e şeytan me zor dike na welî tune nazam çi tune filan tune paşê bi pêxember tune haşa paşê bê Xweda jî tune neazala wê îmanê jî bistîne yanî. İşê şeytan ev e. En zor jî nefesa paşî da wextê ku Hezretî Ezraîl were rih bistîne en zor jî ew çax e. Wallahî ku rêya me ji ewil da ne durist be heta nefesa paşî wallahî îman xelaskirin pir zor e. A binivan her du însan van her du olayê ku min got o feqîr be yek jî şivanê gund biye yek jî cenan biye mesela di rêya Xwedê dabûne di ber wê feqîrê de şikurê Xweda kirine li mêjav kirine rojiya girtine filan kirine her du jî gihîştin mukafatê mezin. Tabî zengîn jî hinekî hene digihîşin mukafatê mezin mesela hanî. Zengîn e xwe qure nake mesela hanî. Wî malû milkê xwe zikat da wî herfiyen derdike mesela. Xen ji zekatê salê dîn nake sedeqe dide însana li feqîra dinêre li fuqara dinêre li camiya dinêre li medresa dinêre Quran kursiya dinêre li yetîma dinêre li riya dinêre li mekteba dinêre Xwedê Teala wî jî digîne mukafat şert nîne feqîr be şert nîne zengîn be yanî. Îja eger em fehm bikin ev her du örnek besin hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî Xweda bin.